Hisên Mirad di nava 48 demjimêran de stran bi klîp ser teqîna Qamişlo tomar kir, da kela dilê xwe bi hunerê şîrove bike. Dengê me bigihê xelkê Qamişlo, xelkê malbatê şehîda, ê birîndara, bi rastî em jî weke we xemgîn in. Erê em dûr in, bes me jî dengê xwe gihande cem we. Ev ser Qamişlo û bi dilekê şewitî me got. Ez dikim hawar bikir bo kînê îro Qamişlo bû çemê xwînê. Piştî teqîna Tara Xerbî li Qamişlo, hunermendê navî Xemgînê Qamişlo xew bi çavê wî neket ta strana Çemê Xwînê bi dawî kir û şeşê sibê roja 28ê meha hefta Stran hat belavkirin. Qamişloka min tu neke girî îro li pişta te serok Berzanî. Me dixwest ev vê êşê û vê azarê ez derxim û xelkê me Qamişlo bi rastî me dixwest ez rastin vê dengê xwe û êşa xwe ez bigihînim wan. Ey Qamişloka ciwan, Qamişloka min. Silêman Hovik, Îmadê Kakilo û Seîd Gabarî û jimareke hunermendê din stran bo şehîd û birîndarên Qamişlo gotin. Hunermendê Rojavayê Kurdistanê çi rojik reş çi bûyerek ser kurdayetiyê çêbûyî li her çar perçê Kurdistanê tewsîq kirine bi stranê xwe bi netewê xwe dimnê îmkaniyatê wan î mehdûd. Ji 27 meha hefta roja teqîna Qamişlo, Zengelorka hunermendên Rojavayê Kurdistanê bê rawestan hewl dide êşa Qamişlo jiyan kiriye derman bike. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.